Kirin wek nameyek bê navnîşan winda dikirim. Gelek spas ez hatime mala xwe, hatime bajarê Dohukê Rengîn bo mebesta tomarkirina ku em klîpa zimanê dayê ku navê albûma min ya nû e em dumahîk bînin em wê jî xilas bikin. Albûma zimanê dayê ji 11 traka pêk tê û wekû te jî got qonaxa ku maye em dîzayna wê jî xilas bikin û înşallah di heta meha Newrozê de di vê salê de belav dibit. Dîroka dîne gewher û zêrîne Dîroka dîne gewher û zêrîne Wê zêmanê te gelekî şîrîne Wê zêmanê te gelekî şîrîne Van dijmênan hinde çêkirin. Bara bêhtir mamosta hêja Edîp Çelkê çar helbest ê wî beşdar in di albûmê de. Bi taybet zimana dayê ku niha em hatine Kurdistanê ji bo karê teswîrkirina klîpa wê ji peyvê helbestê mamostayê hêja Edîp Çelkî ne û ji awazê hunermendê hêjayê genc Mîhad Elî silav û rêz jî ji bo wî hene. Rondok Bamernî du awazê wê tê de hene. Hunermend Xoşnav Têlo. Stranekî ya Namir Eyaz Yusuf Devhejîna tê de beşdar e. Yek stranê Soranî ye Sora Gul ya Nemir Mihemedî Mamlê jî tê de heye. Stranekî hunermendê hêjayê genc ku niha li bajarê Stenbolê ye Memo Seyda ew jî tê de heye. Peyv û awazê dibîne. Ez bawer im min Semîrê Nizarî jî maye. Kek hêja Semîrê Nizarî silav û rêz ji bo wî hene ew jî stranekê ya wî tê de beşdar e bi navê Vegere. Peyv û awazê dibîne. Wek pêşbînî wek pêşbînî ez dibînim sêdeyeke geleka hêja ye, albûmeke geleka hêja ye. Karê wê berî niho jî hêja bûn lê ev e ez şêm bêjim taca berhemê wê ye, taca berkarê hunermend Narînê ye û ne tenê ya Narînê ez şêm bêjim bû sala 2012 dê derkevît van roja nahasê dê derkevît ez şêm bêjim ev e êkeş yani albûmê herê herê serkeftî û taca albûmê ev sale ye. Girêbesteke bi rastî me bi hev kiriye ku maf hemî yê Vîn TV ye. Albûm bara bêhtir Vîn TV dê belav bikit û berhem jî yê wa ye û digel du klîpa du klîpên profesyonal û ciwan em ê karekî baş înşallah em ê encam bidin. Bi rastî me gelekî zehmet kişaye nêzîkî du sal e mamosta jî dizanê mamosta Edîb Çelkî gelekî di va xîlalên du sala de gelekî me bi hev re me kar kiriye heta nisbet strana zimanê dayê em şeş meha pê ve man heta ku me karî em awaza wê bi mayîk bînin. Çûn û hatin tu dizanî gava ku wextê mirov karekê hebê li Swêdê karê min ê hunerî jî ne karê min ê hunerî yê serekî ye. Ez kar jî dikim digel hikûmeta Swêdê. Çûn û hatin digel albûmê mirov bi rastî gelekî zehmetê dikişîne. Hêvîdar im ku ev albûm nebe para ku miletê me kopî bikin. Eva gelekî girîng e û biçite albûmê albûmê wekû her hunermendekî di cîhanê Mirov çaverê albûmekî orîjînal mirov bikire ev gelekî girîng e. Wextê em ser vê albûmê peywendî bi me kirî û em pêk ve axivtîn. Li pêşiyê daxwaz gote min ez dixwazim bizanim. Mercê te çi ne wextê tu helbesta bidî hunermendekê? Min gotî hunermendeke xudan şiyan wek te min çi merc nîne. Yanî ez zanim şiyanê te berfireh in lê mafê tekstê de ye wek wek huner wek huner. Lê tinê ez daxwazê ji te dikem tinê min mercek heye bû yek helbest çar helbestê ku 11 tragin albûma wê û navê zimanê daye çar helbestê min tê dane yek navê zimanê daye û ew ê albûma xwe jî bûye helbestê nav kir. Min gotê tinê min yek merce hey ew jî daxwaz e em hevalê têkîn bes ez hez kem dibêjime te merce da tu bi cih bînî helbesta zimanê dayê ez dixwazim tu bike klîp. Yê dî jî hemiya gelek baş e tu bike klîp bo hunerê te baş e. Xelkê me eger nebine stran nebine klîp xelk nabînî bi şêweyekî berfireh awayekî berfireh. Eger bû klîp Tu şê bêjî ji Efrînê heta Kazaxistanê xelkê me hemî dibînin. Wija gelek dilxweşî were girt daxwaza min û daxwaz ev ew diye bi cih îna û piştî hingî got ne tenê ew çunku gelek tiştekî hêja ye ev helbesteka netewî ye qîmeteka dîrokî heye bihayekî mezin heye min albûma xwe jî bi vî navî nav kir. Rastî cih îna soza xwe bi cih îna soza xwe xwedan derket spas. Gelek spas bo wê. Wek jî wekû çend mafê teksta jî dayê. Ew tiştê di serê min da min xwastî di van teksta de bêjim bi rastî yanî gelek gelek temamî mafê wan dayê û şiya wan hesta bînte ziman. Wekî wê bi xwe jî kerem kirî em gelek ser awaza wê sekinîn taybetiya zimanê dayê çunke helbesteka ya ya tiştekî dîrokî ye. Awazê jî em pêk hatîn ser awazê. Em gelek pê min nêzîkî şeş meh heta em ser pêk hatîn. Bes tiştekî hêja derket. Wek muzîsyen li Tirkiye li Stenbolê hatiye muzîsyenê ku hemû tê de beşdar bûne Tirk in lê dane bes bi ruhekî gelekî kurdewarî nota me danabûn û hatiye berhevkirin û arancir jî Yaşar Başezdiş digel Bülent Bapîr li ser zehmet kişandina karkirina. Ez û mamosta Edîb bi rastî ne tenê ez neşêm bêjim proja min tenê ye proja wî ye jî me zehmet kişandiye me xwest di her albûmekî min de ez hez dikim mesajekî ya xwe ez peyamekî xwe ez bigihînim xelkê me. Di albûma berê niha de strana Hêvî me behsê kiribû me ji bo parastina mafê jinên Kurd me berhev kir. Bo vê carê me xwest em bara zimanî zimanê Kurdî em em bigirine. Stranên nîştîmanperwerî gelek hene li ser Kurdistanê gelekî hatine gotin. Me xwest em carekî dî em tiştekî cuda çêkin. Zimanê dayê Mirov li sehkê li her welatekî di cîhanê de hebûna her miletekî zimanê wan e. Hebûna miletê Kurd jî zimanê Kurdî ye. Di vê stranê de bi taybetî ku înşallah piştî ku klîp were belavkirin hemû zaravayên Kurdî ku têne te axaftin tê de diyar in. Û zimanê Kurdî kî nivîsiye eve me çêkiriye wisa babeta wê û armanca min bi vê klîpê ve û bi vê albûmê ve ew e ku li her malekî Kurd Bila dê û bav bila zarokê xwe fêr bikin zimanê kurdî biaxivin û zimanê xwe nas bikin taybet meselen malê feylî malê soranî bila zimanê xwe biaxivin û zimanê erebî yan jî nimûne zimanê farsî yan jî tirkî li cîhanê ev malbatên meselen ku li Swêdê dijîn bila zimanên biyanî neaxivine. Ji bo zaroka me wisa çêkiriye ku ne tenê zarok genc, cihêl, mezin ê ku nezanin meselen zimanê kurdî ji ku dirê hatiye. Kî zimanê kurdî çêkiriye? Ev stran armanca me ew e ku miletê me nas bike girîngiya zimanê me û meqsedê zimanê me ji kû derê hatiye. Hezar hêvî û xewnên we em çêkirin. Hezar wêne bû kenê we ava kirin. Bi rastî me xwest em klîp Li ser axa Kurdistanê em çêkin. Înşallah dê gelek cihên ciwan em ê berhev bikin û li wê derê teswîr bikine. Li Dihûkê em ê bisewirînin digel derhêner ê hêja Hisên Hesen. Cudahiyên albûma nû zimanê dayê û ferqa ku albûmên berê niha min belav kirine ew e ku me di gelek stîla de me kar kiriye. Stîlê spanyol me bi kar aniye, stîlê caz me bi kar aniye. Stîlê folklora Kurdî me bi kar aniye, stîlê pop me bi kar aniye û stîlê arabesk jî me bi kar aniye. Ew jî ji ber ku zîrekbîna stranbêj û hunermendê hemû dinyayê ne tenê hunermendê Kurd ew e ku di gelek stîlan de zîrekbîna xwe bide xuyakirin. Me xwest bi rastî ne tenê ji bona zîrekbûnê jî lê tenê ji bo zengînbûna albûmê em tiştekî ciwan ji bo hunerê Kurdî em pêşkeş bikin û armanca min ew e ku ez hunerekî ciwan, hunerekî paqij, hunerekî kurdewarî ez ji bo xelkê xwe pêşkeş bikim. Dixwazim vê helkeftê ez spasiya spasiyeke bê sinûr bo televîzyona Vîn TV bikem ku televîzyona Duhokê ye û ya kir xizmeta hunerê kirmancî diket û hemî hunerê hemî Kurdistanê diket hemû hunermendê Kurd her çar parça. Ez bi taybetî bo Duhokê rewşeka de hunerî û rewşeka de hunerê kirmancî li derveyê welat jî gelek spasiya wê dikim bo piştevaniya wê bo hunermenda û bi taybetî bo albûma zimanê de ku karekî gelek pîroz ez dibînim. Çunke boçî ez giringiyê didime hunerî û bi taybetî ev helbestê tosa netewî û hunermendê xudanşan wekî Narînê çunke dîtina min çekê me yê bi hêz bo vê qînaxê û qînaxê bihêt da bo parastina pênasa me û bo avakirina dewleteke Kurdî ew e ku em muzîka xwe, hunerê xwe, edebiyata xwe pêş bixîn û bo xelkî û bo cîhanê biselmînin ku em Kurd jî wekî Tirka, wekî Ereba, wekî Farsa belkî ne kêmtir ji wa belkî pitir ji wa Em xwedan dîrokîn, xwedan hunerîn, me tiştên xwe taybet heye, me edebiyata xwe taybet heye. Em jî misteheqîn ku em bibîne welat, em me welatek hebît wekî vê cîhanê me jî alay xwe hebît. Mamosta ez gelek spasiya te dikim. Bi rastî te tiştekî nehêlişt ji bo min ez bêjim e. Maşallah te hemî bersivan pirsyaran te da girt. Ez gelek spasiya te dikim ji bo beşdarbûna te di albûmê de û spasiyekî gelekî gelekî giranbuha ji bo mala me. Vîn TV bi rastî gelekî gelekî xidmeta me kiriye û înşallah dê xidmet berdewam be û gel me û gel Vîn TV ez hêvîdar im ku miletê Kurd ji ber ku miletê Kurd niha bi rastî di vî demî de di vî demê ku di Rojhilata Navîn de gelekî şer heye miletê Kurd pêwîst e stranekî wisa ye ku hebûna Kurd û hebûna zimanê Kurd were xuyakirin. Ez hêvîdar im ku ev armanca me û daxwaza ku em dixwazin bînin ziman vala neçe. Miletê me jî ji vê stranê tiştekî baş û ciwan fêr bibe û wekû mamosta jî got di her malekî Kurd de di mekteban de ev stran bibite wekû kitêbxaneyekî wekû kitêbekî ku zarokên me yê Kurd fêr bibin, zaravayê me fêr bibin, nivîsa helbesta Kurd û nivîsa zimanê Kurdî kî nivîstiye. Û gelek gelek spas ji bo we jî serkeftinê ji bo we dixwazim.